Drojên vîrusa korona û meha Ramazanê de ji ber bihabûna küleya goştê sor, welatiyan berê xwe dane masiyan. Li gorî masîfiroşan, welatiyên di proseya pandemiyê de guh didin hişyariyan û li malê xwe dimînin, piranî masiyan dikirin û tercih dikin. Bi boçuna masîfiroşan, di serî de somon û masiyên din. Dermanê vîrusa koronayê ne. Bi taybet jî di vê meha rojiya Ramazanê de. Ufak balık için böyle ufak... Em bi xwe masiya dipêçin û didin berxwerin. Nişteciyên Kadıköyê di vê proseya pandemî û Ramezanê de bêhtir masiyên mezin tercih dikin. Ên ku masiyên biçûk dixwazin, piranî ji dervê navçeyî ne. Ji xwe kesên van masiyên paqij bixwe û hay ji xwe hebin, bi koronayê nakevin. Zaten bakan insan, temiz olan insan. Piştî ku li Tirkiye vîrusa koronayê peyda bû û her kesî berê xwe da xwarin û vexwarinên baş, ên ji bo canê mirovan, bi taybet ji bo tendirustiya xwe, ku Wezareta Daristan û Çandiniya Tirkiye jî ji bo xwarina masiyan kampanyek dayê dest pê kirin, masiyên wek somon, levrek û çûpra nayên peyda kirin. Li gorî masîfiroşan, welatî her van masiyan dixwazin û ji loma jî xelas dibin û kêm peyda dibin. En düşüğü Sardalya. Welatî hêrîşî masiyan dikin di vê serdemê de. Piranî, îstavrit û somon dixwazin. Masiya herî erzan ji 15 lîreyan dest pê dike û heta 100 lîreyan diçe. Mesela çînekop bi 100 lîreyan e. Sindoqa vê masiyê jî bi 1000 ye. 14-15 kîlo tê. Di van rojên koronayê de welatî bêhtir masiyan dixwin. Neler tutuyor balığı? Em masiyan hercar dikirin. Lê bawer dikim ku di vê demê de ji baş e xwarina masiyan. Kîloya masiyên somon li ser dezgehên masîfiroşan di navbeyna 30 û 35 lireyê Tirkiye'de tê firotin. İstavrit 20, mezgît 20, lewrek 30 û 35 û çûpra jî ji 25 lireyên Tirkiye tên firotin. Kîloya goştê sor jî li bajarên mezin ên wek Stenbolê herî kêm 8 lîre ye. Li gorî welatî û masîfiroşan, eger buhayê masiyan kêmtir bibe, wê daxwaza bo masiyan jî hîn zêdetir bibe. Ji ber ku ew wisa bawer dikin ku masî li dijî vîrusa korona ji bo bihêzbûna can û saxiya mirovan goştê herî tendurust e. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.